Em diçine Baedrê li wêrê di nava sê rojan de sih serên pezê hemwelatiyekî mirar bûyne. Sih serên pezî dî mayne ku rewşa wan ya xirab e, ew jî dine saxin. Xudanê wan dibêjîtin sê rojan beriya nûke hindek alî kiriye. Piştî ku alîk daye pezê xwe tûşî jehrîbûnê yan jî tesemûmê bûyne, mirar bûyne. Pizîşkê veterinerî seredan kiriye, çûye seh kiriye, piştgirîn bo kiriye, lê heta nûke encam derneketiye ku bizanin hokar û sebeb çi ye ku ev peza hemî mirar bûy. Her meheka ku mirar bûy bihayê wê 500 hezar dînar bûye, bi giştî dibite 15 milyon dînar zerer gihiştiye xudanê wan û hiştayê dî mayne tnesaxin. Sîh serên pezî yên welatiyekê nahya Baedrê mirar bûn, sîhên dî jî rewşa wan baş nîne. Her mîheka bikevît ji yê saxlem cuda diket. Du roj in berdewam mîhên wî mirar dibin. Berî sê rojan hindek alî kiriye û dayê. Xwedê ev nana me anî, me da heywanê xwe û tesemem jê re pê çêbû. Erê bi Rebbil Alemîn ev nana. Piştî hingî mîhên wî dikevin û mirar dibin. Ê bi Xwedê ev hala me hinek nan ji mifriqê şêxan anî. Ê teqrîba niho sîhî bitir miriye. Ma deh panzdek avîtine wî alî gond vê newala heye wî alî jî. Ma nan anî hema tesemem jê re ji wî nanî çêbû. Ah û heçiyat keva ra naba. Here ne sax e. Yanî îlac nîne. Ma îlac anî li welîd me da ava sêlanê herêkê 200 cc me berdanê piştî wê û feyde nekir. Bawer ke teqrîba 51 bezî me lê da yek jê nerabû. Nûjdarê veterinerî nimûnên pişkinînan wergirtîne û hinartîne taqîgehê li Mûsil. Piştî 24 demjimêran biryar e encamên pişkinînan diyar bît. Virêke dendek nemûzecî li bo Mûsil bo muxteber dê çêket heta nûke netîce dernekeftiye nizanim çî bû. Bes ser elematê teqrîben not û sedê yê tesemum elef dibêjinê enterotoksîmê ev marada yê ji ber xwarinê gelek xwariye. Teqrîben 50 60 halet îlac kiriye xwe îstîcabe nîne bo îlaca. Yani muşkîle ev e. Barbara van berxan ji birsa daye. Ji ber ku makên wan mirar bûyne yan nexweş in. Xudan heyrî maye. Her mîheka mirar bûy bihayê wê dewrûberên 500 hezar dînaran dabû. Eyûb Nisrî Rûdaw. Nahya Baedrê.